Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Kabîna Nehê bizavan diket dest bi projeyê çaksaziyan biket, bi taybet ji rûyê îdarî û darayî ve, lê di nûkeda mûçeyê fermanberan bi rêjeyekê hatiye kêmkirin û li gorî dîtina zanistên siyasî giring bû çaksazî li gupîtka desthilatê û paşî li hemî sekteran de hatiba kirin. Ku desthilat di raya giştî bi ew dike di hecetê opozisyonê qetînî û dê rawî çi ketin. Taybet ev rike waqi'ê wa dixwazî te hindê pitir bersingiyê nayê ku do hevrikiyê ser astê Herêma Kurdistanê û herwesa gel Bexda û gel eqlîmê jî dîtina min ev hemî rêgir e ku kes ji wan neşê te vike gel Gendeliya tabeqa silan û vê de bête xwerê. Kesê ew şiyan ew quwet nabin dîtina min di vê rê de. Ber vê çendê dihêtin hemî cire ku dê kî dest pê ket dihête ser texa ku pitir ew şên ser bisepînin û ser wa çaksaziyê li wê rê dest pê bikin. Dîtina min jî vî şêwe eke borît. Eke pêngava ewilî bît û piştîngî dest pê kin ya yî dê dêya can bîtin. Bes eke hat û çû hel wê rasta dîtina min dê rojê tê dê xirabtir lihêt û dê nexweştir lihêtin û ev ve dê dê şikestinê yînîtin. Çaksazî dibîte eger hikûmet pitir delîvên karî peyda biket û zelaliyek bikevî di dahatê navxweyî de û bi nêrîna şarezayekê aborî hikûmet ya hewl didet bibîte piştevana kertê taybet. Tu dizanî hikmeta me li şikevin heta niho kêşêt hevsengî hebûyîne di mabeyna jimareka mezin ya fermanbera û nebûna piştevaniyekê bo kertê taybet hikmetê ev şiyana nebûyîne. Di van şiyana zêde ketin ku hikmet pişêtin êdî piştevaniyekê bo kertê taybet biket. Berê xelkekî ji vê hikmeta mezin bidete kertê taybet û xelkek xwe di kertê taybet de bibînî. Di kertê taybet eger aktîv nebîtin, birêvebirina îdara malî ya Herêma Kurdistanê bi vî rengî ku hikûmet hemî di kara biketin, bi rastî tiştekê bi zehmet e. Bêjim ya rona aşkera ye. Lazim çaksazî ji cihên bilind dest pê bike deve. Kesanên ser milyonê de werdigirin, ji milyonê pê hel werdigirin. 400 hezarî ez bawer im çaksazî hatiye kirin bo mûçeyê 400 hezarî û di heman dem de ne bes çaksazî di mûçeyê de bihête kirin, çaksazî di delîvê di karî de bihête kirin, çaksazî di hindê de bihête kirin ev qutabiyên derçûyê zanko li cihekî bihêne damezrandin. Di heşt kabînên çûyî de yên hikûmraniya Kurdî behsê projeyên çaksazî û binbirkirina gendaliyê bûye, lê wekî pêdivî neşiyayne wê projeyê bi temamî kontrol bikin. Lê di nûkeda û bi taybet kabîna nehê hewl didet bi temamî çaksaziyê biket, lê bi nêrîna bispûrên siyasî û aborî, eger bi tenê çaksazî ji fermanberan bît ya serkeftî nabît û dê çaksazî bi heman derdê kabînên çûyî bît. Ji Dihokê bo Badînan, Hatê Samî.